Hêvîdar dema te xweş be niha beriya niha me ji bajarê Amûdê jî girtibû. Xelk van kiryarên han şermezar dikin. Helwesta xelkên Kobanê çi ye? Her wiha saziya malbatê şehîdan Keremek weşand Bateyî. Belê dema te jî xweş bê Aras ji xwe piştî êrîşên dagirkeriya Tirk û çeteyên wê bi taybet yên Hemzat û Emşatan li ser bajarê Minbijê ku xwestin bi çûyîna hikûmat ango hikûmeta Şamê xwestin tevahiya herêmên Bakur Rojhilatê Sûriyê ji xwe re bigirin lê piştî ku bajarê Minbijê em bêjin ket bin destê çeteyên girêdayî dagirkeriya Tirk roja didiyan gorî çavkaniyê me yên ji Minbijê bi xwe ku roja didiyan de Ev kiryarên neheqiyê di derheqî xeta şehîdan de şehîdên pîroz yê ku bi mehan hemleya rizgarkirina Minbijê çeteya herî xeter, çeteyên herî xeter li ser rûyê erdê ku tu kesî nikaribû li hemberî çeteyên DAIŞ'ê ya terora bi xeter berxwedanî bikira û ew tune bikirana ji dervayî hêzên YPJ, Hêzên Sûriya Demokratîk, YPG û QSD'ê jî. Lê em dibînin ku piştî dagirkiriya dagirkirina bajarê Minbijê çeteyên girêdayî dagirkeriya Tirk ew gorên şehîdan, şehîdên tevahiya Kurdistanê ji wê derê hene bi taybet yên bajarê Kobanê, yên bajarê Reqayê, yên hemleya Sedê piraniya xwe di wê şehîdligê de hene ji pêkhateyên Kurd û Ereb in. Dîsa jî xelkê ji tirsa re newêribû nikaribû meselen Berê xwe bida wê derê ji ber ku yekser xelkê kiryarên ku li bajarê Efrînê dagirkirî û Girê Spî û Serî Kanî tên kirin di roja îro de li heman li bajarê Mimicê jî tê kirin ku pir kes têne girtin, pir kes nikarin biçin ser gorên xwe û şehîd jî ji xwe di asta navnetewî de çênabe ku Xeta şehîda yan jî gorê merzelên normal û tevî wê jî yê şehîdan ku pê were xerabkirin yan jî lîskandin. Ji ber vê yekê xetên dagirkeriya Tirk, xetên çeteyên wê ku ti carî şehîdan nas nakin, ti carî miriyan nas nakin. Ji bo vê yekê jî xelk nerazîbûna xwe nîşan dide. Wê îro di saet danzdan de Saziya Malbatê Şehîdan ya bajarê Kobanê ji bo şermezarkirina va kiryara hovane wê daxuyanî bide û em dixwazin bi we re jî nêrînekê yek ji dayikê şehîdan parve bikin. Dayika hêja û delalî Necma Kenco dayikeke Kobanî ye. Yadê ev dîmen dema ku te dî gorên şehîdan bi destê xwe xerab kirine û hin kes jî tevî metirsiya li ser jiyana wan dîsa roja eydê de derbasî goristanê bûn. Ji ber va kiryarê dewleta Tirk ya dagirker û çeteyên wê tu çi dibêjî? Ez jî xêrhatina we dikim. Eyda didiyan e. Yanî bi ezabê malbatê şehîdan û û bi ezabê zarokê me dilîzin. Yanî di kîjan dinyaya de, di kîjan qanûnê de heye zarokê me ji ti deran natine. Zarok zarokê vî gelî ne, çûne parastina me bikin, parastina vî gelî bikin, heya bi hestê mirê me be dîsa dilîzin. Zarokê me bi hestê zarokê me dîsa dilîzin. Yanî di kîja qanûnê de heye ku ka ka di kîja qanûnê dinyayê de heye ku çavê xwe li me girtine, li kurdan girtine ku hestê zarokê me ji ji binê erdê derdixin, tirbê zarokê me xerabe dikin. Di kîja qanûnê dinyayê de heye? Yanî vê sibî îdê yanî çi dixwazin? Hovane yanî dijminekî hovaneyî bê pîvane tê ser me. Em jî helbet wê Xwedî li zarokê xwe, xwedî li nirxê xwe, xwedî li malbata xwe, xwedî yanî em çûne me welatê xwe parastî bi vê bi vê hovatî xwe hane hane xerab e bê pîvan tê ser me em jî wê xwe biparêzine. Em li zarokê xwe jî xwedî derkevin û li li tirbê zarokê xwe jî xwedî derkevin. Yanî vê sibî îde du roja didiyana îde yanî em ke çi bibêjine. Yanî însanekî hanî bê pîvanî, bê ehlaqî, bê ûjdan hatî ser me, em ke çi bikine? Em e parastina xwe bikin, çar mehne me li sedê berxwedanê em piştgiriya zarokê xwe dikine, zarokê me ji kur hatine? DAIŞ'ê hanî faşistî ku gemara dinyayê kom kirî hatî bi serê kurdan de rijandî, em jî ji serê kurdan yanî xwe xelas dikine. Û zarokên me çi kirine? Zar ji hestê zarê me dîsa ditirsin. Ji sûretê zarê me dîsa ditirsin. Ew zarokên me ne li wir in. Parastina wî gelî dikine. Ereb tê heye, Tirk tê heye, Waşûrî tê heye. Yanî ji kur hatine, ji ti deran natine, ji ti deveran natine. Em jî ji sebî wa perda hane reş e ku bi ser wî miletî me de girtî, me jî çû ew perda reş qetan. Li serê kanê wer kirin, li Girê Spî wer kirin, li Şengalê wer kirin, li Efrînê wer kirin, li Kobanê jî di carine bi serê Kurdan de wanî bîna gotî bêehlaqî dikine. Ka Kurd, ka yanî ka îsanê hanî demokratî ku ser Kurdan deng bike, tenê daxwaniyeke ji bo me bide, bibêjin we çi serê Kurdan dikin? 26 sal ne serokî me yî binî zîndanê de, çira ku Kurd e, nêvê xwe Kurd e. Em jî dixwazin em bi jiyaneke azad, bi jiyaneke wekhevî, em jî xwe bi dinyayê naskirin bidin. Em jî bê Kurd hene. Ma çira mafê Kurdan li vê dinyayê gî bêpar in, em e bêpar in. Ma me bi çi kirî bi Xwedê? Ku va rojê îdê didiyan ku bi ser serê gelê Kurd de hestê zarê me ji tirbê derdixine. Ma kanî mafê mirovan? Li kur in? Çavê xwe li kur girtine? Li kur kor bûne? Bes e êdîna ji vê dinyayê re. Gelek spas ji bona te ya dê. Rastî jî hest ne pir biêş in. Pîvanên dervayî exlaqî ne ku xeta şehîdan yan jî bi gorên wan were rîskandin. Herî şehîdên herî zêde yên hemleya Kobanê, Minbic, Reqa, Tebqa şehîdên hemleya Minbicê şehîdên herî zêde bûn ku berxwedaniyekî pêhemba li wê derê hate kirin. Terora herî xeter ku bi mehan û bi salan perdeya reş xistibû serê xelkê, li qadên Minbicê gelek komkujî pêk anî ji hemû xelkê re dikire wekû ku kêfxweşiyekê. Şervanên Qesedê û YPJ'ê piştî qehremaniyekî pir mezin li bajarê Minbicê berxwedaniyekî pêhemba dan kirin. Lê di roja îro de piştî dagirkirina bajarê Minbicê kiryarên neheqî, kiryarên dervayî exlaqê civakê çeteyên dagirkeriya Tirk di derheqê goristana şehîdên Minbicê de pêk tîne. Belê Hêvîdar Heranî nûçegana me gelekî spas ji bo te û mêvana te li ser parvekirina van agahiyan her wiha tevlîbûna mêvana te ji bo bernameyê îroj gelekî spas gotibawekî zindî ji bajarê Kobanê li gel me hazir bû.